Êk ji babetên here giring di heyva Remezanê de ku girêdayî bi saxlemiya rojîgirê ve babetê meîde êşan e an ku demê gelek nexweş qesta nûjdarî dikin ku dibêjinê meîda me yê têşet û ceve jî dabeş dibî bo du cûran. Hindek ji wan li demê rojîgirtinê demê meîde vala dibîtin tîşî arîşên êşanê dibin bi taybetî ew ê ku berî hingî arîşên qerha an ku hewdanên meîde û 12 girê hebît. Hindek jî ji egerê ku bi şevê gelek xwarinê dixwin û gelek serêk dixwin û baş nacîn yan jî sert nivin û tûşî vê muşkîlê dibin. Helbet dibîtin gelek eger hene bo êşana meîdeyê lê li hema giringtir mîkrobeke ku dibijne Helicobacter pylori ku pireyka xwarinê û vexwarinê bi taybetî eger paqiş nebîtin tê teveguhastin. Her wiha ew mirovên ku hepkên bijnê non-steroidal anti-inflammatory drug an ku dijehewdanên musekin wekî profîn û voltarîn û aspirîn û eva cûre heba mirovî tîşî êşana meîdeyê diketin. Dîsan cigarkêşan, nergîlekêşan êk ji hokarên dirustbûna êşana meîdeyê û qerha meîdeyê ne. Her wisa stres an ku fişarên derûnî taybetî di Remezanê de ku hinde kesê teyên bîtin ji ber kêm nivisnê û ji ber westiyanê, ji ber kêm xwarinê tîş dibin. Cûrên xwarinê û reftarên xwarin xwarinê bi taybetî wekî me behs kirî eger gelek bi lez bihête xwarin serêk bixoy xwarinê bi dûnd gelek hat bine qelandin keristên ku kafayîn tê de yan jî şerbetên destkir û vexwarinên gazî ev e hemî kartêkirinê li meîdê dikin. Çareserî dibîtin mîn teve li ser wê hindê ke mirov jiyana xwe anku staylê jiyana xwe hindek bigorîtin bi taybetî demê fitarê divêtin kêm kême xwarinê bixotin, pariyên biçîk bixwit, baş bicîtin, li serêk nexotin. Ya giring ew e tu li ser nenvî anku bi taybetî wextê paşîvê cemekê xefîf bixwî û mesafe anku delîve tê de hebîtin mabeyna paşîvê û nivistinê. Her wisa ya giring ew e cigara kêşanê bihêlî hepkên ev ê ku me behs kirî ev ê misekinên dijehewdan divê bihêne gorîn bi taybetî ew ên ku arîşa meîdeyê hebîtin. Her wisa pîtedanê paqijiyê çunke wekî me behs kirî êkil egeran ev mîkrobê Helicobacter pylori ye lewa dibêtin xwarin û vexwarinê tu yê paqij bin û baş keristên xwarinê bihêne şiştin. Helbet xwe dîr bêxe ji wan xwarinên ke dibine egerê meîdeyê îşanê wekî me behs kirî xwarinê gelek têne qelandin xwarinê bi dûn evên keristên kafayîn tê de gelek wekû qehwe û niskafe û evan e vexwarinên gazî şerbetên destkird. Heger vî tiştê xerê van çareseriyên siruştî fayde nekir divêtin qesta nûjdarê xwe bikey ku hindek derman hene ke dibijnê proton pump inhibitor wekû omeprazol û lansoprazol û ev cûre hebên dîke ku têne bikarînan bo çareseriya van arîşen lê divêtin di jêr çavdêriya nûjdarî de pîtin. Daxwaza saxlemiyê û saxiya hewa dikim.